Dema we baş bê temaşevanên hêja û birêz, ez Adil Ehmed im zê gişta nûçeyan ji arkê ji we re pêşkêş bikim, fermon destpêkê de çend ser nûçe. Serok Barzanî, Kes nikare rê li hember ragihandina dewleta Kurdî bigire. Piştî demjimêrekê ji girtinê hêzên asayîşa PYD'ê rojnamevanek Kurd li bajarokê Girkêlegê berdan. Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî banga lîkolînekê di derbarê bikaranîna kîmawî li Heresta dike. Artêşa Azad pêşketina li bajarê Helebê bi dest xwe ve tîne. Car dî silav û rêz temeşevanên hêja, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî diyar kir ku dewleta Kurdî ya serbixwe di rê de ye û ragihandina serxwebûnê mafekî rewa ye ji bo Kurdan. Serok Barzanî di hevpeyvînekê de li gel televîzyona Sky News ya Erebî behsa avakirina dewleta Kurdî ya serbixwe kir û got, Kes nikare rê li ber me bigire ji bo ku em serxwebûna xwe ragihînin, ji ber ev mafekî me yê siruştî ye. Lê Serok Barzanî diyar kir ku ew dixwaze hemû tişt di riya diyalogê re pêk were. Serbar kir ku em naxwazin li gel tu aliyekî têkevin şerê xwînê de, lê pirsa serxwebûnê mafekî gelê Kurd e û nabe wek tometeke danûstandin bi vê pirsê re bê kirin. على الوضع في العراق وهي حكومة توافقية لكن في الحقيقة لم تعد حكومة توافقية. Derbarê ew hêrîşên ku ev çend roj in Partiya PYD û emrazên wê ragihandinê berdewam in li ser Partiya Demokrata Kurdistanê, derbarê kolana çeperan di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûr re wê partiyê bersiv da û berdewamiya vê bersivê di vê raportê de hûn ê bizanibin. Çavkaniyeke rojnamevaniya Partiya Demokrata Kurdistanê, pdk, derbarê kolandina xendeqa di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ew xendeq ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji bo parastina asayîşa herêmê hatiye kolandin. Çavkaniyê di daxuyaniya xwe de ku li ser malpera fermî ya PDG'ê hatiye belavkirin, got, Ev çend roj in berpirs û ragihandinên ser bi PYD'ê ve Derewan li dijî PDK'ê belav dikin û dibêjin ku PDK'ê xendeq li ser sînorê Rojava dikole. Di daxuyaniya de hatiye diyarkirin ku PDK'ê tu têkiliyeke wê bi wan tedabîrên ewlekariyê yên li ser sînor ve tune ye û Hikûmeta Herêma Kurdistanê û dezgehên leşkerî û ewlekariyê yên herêmê biryar didin ku çawa Herêma Kurdistanê û sînorên xwe ji gefê tîroristan û qaçaxçiyan biparêzin. Çavkaniya rojnamevaniya PDK'ê Her wiha got, PYD û siyasetên wê bûne pirsgirêk ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û bi fermana neyaran her roj axaftinên bê bingeh rastî PDK'ê dikin û dixwazin di rêya wê re şikestina riftar û siyaseta xwe li Rojava veşêrin. Çavkaniyê diyar kir ku PYD'ê hevpeymaniyek li gel neyarê Kurdistanê girê daye û di berjewendiya rejîmê de şer li ser gelê Kurdan sepand. Di daxuyaniyê de her wiha hatiye gotin ku deriyê Sêmalka bi awayekî fermî hatiye vekirin, lê bi dirêjahiya 17 kîlometran sînor vala ye û tîrorist ku hevpeymaniyên hevpeymana PYD'ê ne bi hêsanî karin derbasî Herêma Kurdistanê bibin û ziyanê bigihênin esayîşa herêmê. Her di derbarê xendeqê de ku PYD dibêje armanca wê perçekirin e û ev çend roj in ji aliyê wê xwepêşandan li ser sînor dikin. Çavkaniya rojnamevaniya PDK'ê tekez kir ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek baş dizane çawa sînorê xwe biparêze û ji bo vê yekê jî destûrê ji kesî naxwaze. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye ku eger mebesta PYD'ê ne qaçaxçîtî ye yan hêsankarî ji bo tîroristan be, ji ber çi di rêya yasayî û resmî re ku sêmalkaya hatin û çûnê nakin. Menal Mihemed, Bernama Ark. Belê temeşevanên hêja her li ser partiya nûh ya hatî avakirin, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, ew jî ku ji çar partiya hatiye avakirin bi şêwazên cuda. Belê niha me li ser vê mijarê me mêhvandariya Mamoste Brahîm Gabarî siyasetmedar, her wiha siyasetmedar Fewaz Ebû Zêd li stodya xwe kiriye. Hûn gelekî bi xêr bên. Belê mamoste Brahîm destpêkê de em ê ji aliyê te herin pirsa min ji te re yanî ev yekîtiya ku niha ji çar partiya hatiye avakirin yanî biraya te bi destpêşxeriya kî bû? Qurbanê berê hemû tiştî zor spasiya we dikim. Hûn gelkî mandî dibin û ewelan Cenabê Serok Mesûd hedefa wî li jiyanê de yekîtiya Kurd e. Bo rejûlek. Daîmen û ebeden Mesûd feqet dixwazî Kurd bibin yek li hemû çarparçeyê Kurdistanê de. Eslê vê mubaderê a Cenabê Serok e bil esl. Mubadereyê û hedefa Cenabê Serok e Kurd bibin yek û axiftina wan yek bî û raya wan yek bî. Belê. Duwem Partiya a Kurdî ya Sûriyê El Partî. Hekîm Beşar, Doktor Hekîm Beşar muhawele kir bi şettel wesaîl ino ev yekîtî çêbibî. Yanî ez karim bêjim Hekîm Beşar ne ez ez ne partî me û ez ne bi kes kir temelluqê ya teselufê dikim a heqîqet Hekîm Beşar dewrek wî mezin hebû ji bo her çar hizib bibin yek. Belê. Îqtiraha wî bû yanî. Mubadera gelkî baş bû. Belê. Wextê her çar parçe her çar ehzabê me kongre kirin û bûbûn yek biraya min de yanî tişkî gelkî giring û gelkî muhim bû. Kurd bibin yek. Belam tiştek heye tişkî muhim heye ez ê bêjim. Daîmen li siyasetê de qazanc heye û xisaret jî heye. Qazanca me Kurdan em her çar hizb bûn yek tişkî baş û berî wê jî hinek hizb bûbûn yek ev tişkî gelekî baş e. Belam xisareta wê jî di layê min de fikra min de no em jî gelkî xesirî ne aneka. Li ber ew cemaetê me yê qiyadî ê hatin vî kongrî de ê hatine qismê pir ji wana nêzîkî efkarê wan nêzîkî hikûmetê ne, hikûmeta rejîma Sûrî û nêzîkî PYD ne. Ji ber wilo ez dibêjim em me çi qazanc nekirî yanî ev yekîtiya me tiştekî din xelkê Kobanê Yanî ê di hundirê vê yekîtiyê de me bes Belê hundirê vê yekîtiyê de aneke gelek ji wana yanî ew ê aneke qiyade îstîlam kirine. Belê. Ewane nêzîkî PYD'ê ne, nêzîkî hikûmetê ne, ne nêzîkî Kurdistanê ne. Eger siyaset bijî eger em ez bi serahetê dibêjim ez ne ji fedî dikim ne ez mesleha welatê me yê divê mirov bêjî. Evane aneka çi qa yanî me qazancek yekîtiyê kirî rast e belam bi nefsil weqit jî ême em nêzîkî hikûmetê ne û PYD'ê ne û hikûmet û PYD jî ji bo em baş bizanibin ev raya me şexsî ye êm ez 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 mutabi im ez Belê yanî ji çi ev yek li cem te çêbû ino ev kesê di niha di di qiyadê de nêzîkî partiya PYD'ê ne yan wek te gotî nêzîkî rejîmê ne? Anaka hinek hene qiyadê me yê li Kurdistanê ne. Ev ê elem wan tihemînê û nikarin herin Qamişlo, nikarin herin Çikê û çima naçin û çima qiyadê wan li Kurdistanê ne û çima xwedî vêla ne û xwedî ûtêla ne. Evane hemû axiftinê ê ê ê betal etala ne. Qurbanî ew ê mala wî li Qamişlo bî û qiyade bî û kurd bî ya wê pkk re PYD re bî ya wê bi nizamê re bî ya wê bê kuştin yek ji her çi kayî tişkî di tune. Anika jî ew qiyade herî wê dirê ye eg ne bi hikûmetê re ne PYD re bû wê bê kuştin. Bil esil, bil esil jî ew cemaetê me ê ê hatine hilbijandin, ê hat întîxab kirin, nefesa wan PYD re ye û nefesa wan bi nizamê jî re ye. Ewana jî îhtîmalê îçtîhadata dikin. Belam ez raya min î şexsî de me xelat. Belê kak Fewaz, yanî raya te çi ye li ser niha tiştê mamosta Îbrahîm gotî? Wela mamoste gotinê xwe dibêje. Belê. Û ez jî dixwazim gotinê xwe bêjim. Raya te dixwazim belê. Ez naxwazim vegerînim yan erê na. Ez dixwazim bêjim ev yekbûn yanî pêdivîk herî giring bû li miletê me û li nav partiyê me yê pir hejmar hebû dihat xwestin yanî partiyek çêbibe li ser herêma Kurdistana Sûrî tevî hebe bi xurtî û ew dezgehîwên cemawerî û ew kesên serbixwe û ew xort û yanî hemû fealiyatî hene tev xwe ke karibe partî ke ser erdê bi xwedî bingeh be li gor meham û istihqaqatê merhelê ê tê xwestin bi rastî. Min yek jê yanî wek partî partiya me jî wek kes jî yanî wek me kar tê dikir bi rastî ji 2011 de. Me hinek gav pêş di avêtin lê bi rastî yanî ew wextekê dirêj xwar astengî derketin hinek jê ji ji destê vê serkirdayeta kar dike di va partiya de yanî sûcê me tê heye hinek jê û hinek jê jî rewşa herêmê û mentiqê yanî rewşa. Geheyê aloziyê wê, astengiyê wê na hebûn bi rastî. Lê bêhtir em karibin tiştê ji destê me yanî tiştê awiqandiyê, exirandiyê, pêkanîna vê ev cê têbîniyê ye. Mamoste Brahîm tiştin gotin ez dixwazim umûr nisbî ne daimen yanî çiqasî pêk hatî nehatî çiqas me karîbû pêk baniya yanî hinkî ew dema dirêj xwar cem min cê rexnê ye. Ev ê na hinkî ji encamê wê kêm kir, ji berhemê wê, ji tiştê karîbû zûtir pêk baniya, tiştê karîbû zûtir ev van rêxistina tevhev ke gelek wext xwar. Belê. Yanî niha ev yekîtiya di nav her çar partiya de çêbûyî. Çar partî her yek bi ramanek cuda, serrêk cuda ji partiya din dimeşîn. Lê her çar partiya xwestin ku li ser rêkê bimeşin riya rêbaza Berzanî. Yanî heta çi radeyê û yanî ti goman yek em bêjin wê baweriya we bi vê yekê were ku hûn her çar partî bi hevdû re karibin Bi yek nerînê û li ser vê riyê bimeşin. Bi rastî yanî wek ez tê digihêm wek ber çava wek ser erdê miletê me yî kurdê sûrî bi tevaya wêna di vê di vê nerînê de yê nerîna berzaniyetê nerîna kurdayetê em jî wek partî yanî ew hebû bi rastî bi xurtî ji bo wê dihat xwestin yanî partiyê din jî teban wek ez dibînim ev tu şikalê wê tune. Bi alîkî di yanî dihat xwestin bê ser hevdû û nerîn tu cudayî me nedît yanî heta teqrîben ana li cem me li Encûmena Niştimanî jî yanî ew teweccuh ew daxwazî bi vê îtîcahê belkî dema dawî pir xurt e piştî ew Encûmena Rojavayê Kurdistan û ew têkiliyê bûn û çalakî û ew yanî Ev encûmen û em jî wek yekbûna siyasî di hundirê wê de hevgirtinek xweşik çêbû di aliyê yanî sazkirina rewşa siyasî wek miletê Kurd çawa nerîna xwe mafê xwe çawa dibîne me dît em xwediyê wê ne bi nisbakê pir em nabêjin em tenê em xwediyê wê ne tê xwestin em li hember wêna rawestin û ji bo vê yekê bi rastî ev yekbûn çêbû û çar partî bûn yek. Belê. Yanî heger niha em bêjin ku ev her çar partî bûne yek ji sedemekê tenê ku ew pêşketina civaka kurdî ya. Yanî baş e ev pêşketin divê bi karekî were kirin. Yanî çawa û niha xwe karibin isbat bikin di vî karê praktîk de. Bi rastî Karek nêzîk li ser erdê were ev kirin. ezmûna herî giring ana li pêş vê partiya nû a pîroz Bi rastî ev bûyera pir pir giring î çavê me û miletê me û kesê ser bi xwe. Lê îro ro ezmûna herî giring a himber vê partiyê ew e. Ev partî gelek kar jê tê xwestin. Bi rengê dibi, bi rengê karê dibi bi rastî kêmanî hene û metirsî jî heye. Ez yek jê yanî ez dengê xwe digihînim van hevala. Û bi hev re em dixwazin karekî bibe bi wî alî. Aliyê em karibin xelkê serbixwe tevl û xelkê me yê mamosta îşaret kir yanî ê partiyê gelek ji wan man ji derve hinek ê komîta navende ne hinek jê xwe dibînin kêleka vê vê riyê Gelek mane ji derve. Îro ro tê xwestin vana htîwa bibe, tevlo bibe, cê xwe bibînin. Cê xwe bibînin ne ji bo xwe ji bo kar. Di do tê xwestin dîsa xelkê serbixwe, nivîskar in, xelkê çalakvanî ne, xort in, pîrek in, tevlê bibe. Heger ev nebe bi rastî wê ev meşrûaya, ev projeya hanê wê bi wextê re ji hevdu bixwe. Em bi hêvî ne û em alkar in. Û em dixwazin di vî alî de şixul bibe, wê ev partî partiyek pir pîroz e, wê bi ser keve, wê karibe pêkanîna yanî mafê me yî rewa bi cî bîne. Belê mamoste Faz, belê mamoste Brahîm em tên aliyê te di vê pirsê de. Yanî ev qiyada nuh niha ya hatî hilbijartin di kongir de. Yanî çawa em karin palpiştiya bidin ser? Yanî gelê min hel Rojavayê Kurdistanê helbet li benda tiştekî ye û wê çawa karibê pê palpiştiya xwe bidê ser ku ev ê bi kêr wa werê wek niha yanî wilo em bêjin wê çawa wê ev tişt çêbibê? Mebadi çi ne, prensîp çi ne? Qiyadiyên me êm ez ez heşayê wan ez natehmînim bi xeletekê ya bi xiyanetekê ya pîştiyekê yekê me yekê bes ez şexsiyen ke mutabi'im ez şexsiyen ez dibêjim nikarin ew ê. Nêzîkî hikûmetê bî, ew ê nêzîkî peyadê bî. Bine, li dinyê de tiştek heye mamostê me. Li dinyê de tiştek heye, tu tabi'ê yekî bî, ez tabi'ê dewletekê bim, ez nikarim xwedî qerar im. Me divê qiyada me xwedî qerar bin. Çima peyadê ana men'a me dikin ji hudûd û men'a me dikin ji vê dirê û sahib qerar in û ewana partiya me çi dikin? Çima em ne xwedî qerar in? Çima em ne rê vedikin? Çima em ne rê digirin? Çima ne em xwedî qerar in? Xwedî qerar. Xwedî qerar em va bûnî yek. Îqsakirin ana xelkê Efrînê, xelkê Kobanê, hinek ehzabî dîtir, hinek muarada, hinek musteqilîn dûrî wan in. Me divê nêzîkî hevdû bin, me divê reya hemû bibin. Çê nabî înfîrad bi sulta çê nabî. Aneka ez. Ji ber çinha naçin Rojavayê Kurdistanê va kongir bi dawî hat. Bira biçin Rojavayê Kurdistanê xwe ferd bikin li Kurdistanê di li Qamişlo di û li Amûdê di û li Hisêça di vê xwe ferd bikin. Çar ehzab in û berê jî di sê ehzab hebûn şeş heft ehzabê Kurdî ne. Çima em ne bi qewet in? Çima em zeîf in? Çima em ê parsêj PYD bikin? Çima em ê raya PYD bibin? PYD wa bi nizamê re ye elenî. Çima em ê jî bi wan re bimeşin? Çima em ne hur in? Çima ne em musteqil in bi raya xwe? Min divê ev yekîtî çê bibî heger ev qiyada nuh. Em pîroziya wê jî dikim. Eger ev qiyada nuh xwedî qerar bî, xwedî ew serbixwe bî, musteqil bî, ew qerara bistînî, ew mesleha welatê xwe bizanîbî, ew mesleha miletê xwe bizanîbî û teban bi teşawir mea qiyada Kurdistanê. Yanî qiyada Kurdistanê daîmen û ebeden bi me re ye, maddiyen û manewiyen û bi heme aliyê bi şev û roj xidmeta me dikî. Li vê dirê ji bo em tiştekî giring bikin. Bes em herin ev qiyade hatî aneka întixabkirin em muxazela PYD bikin ya muxazela sulta bikin ya muxazela em ti çê re ser nakevin. Mustehîl e ebeden. Belê. Yanî niha dema kongir hat lidarxistin hin şaşîtî di hundir wê kongir de çêbûn. Yanî baş e ev şaşitiyê ku çêbûn ew jî li ser wek em bêjin tewezeha cografî. Yanî hin ji wan neketin nav, nehatin hilbijartin, hin ji wan amade nebûn. Yanî biraya te ti vê yekê tişt çi divegerênê? Wê kengî ev şaşîtî bên rastkirin biraya te? Keça min ê. Eslen mu'temer, mu'temer çû ala ecale çêbû. Lazim bû deh rojî din qerara derneketiba întixabat çî nebûba. Lazim kes neyê îqsakirin li Sûrî de. Çê nabî kes bê îqsakirin. Kî bî? Cenabê Serok Mesûd navê çi ye Goran iqsa nake. Çê nabî li Kurdistanê kes bê iqsa kirin. Çê nabî li Sûriyê de ehzabin hene êdî tir iqsa bikin. Mu'temer çê bû? Çima misteqilîn têd nebûn? Çima heqê yanî Efrîn û Kobanê Çima aneka endamê wan tune li qiyadê de? Qey çê dibî? Ewana ana PYD re dijminê P bûn man dijminê PYD, man dijminê nîzam, qiyadê wan tune ne. Me ne divê em dehmek wan bikin, divê ew jî bi me re bin, ew jî hevalê me ne û birayê me ne û ehlê me ne. Evaya giş îstical bû. Îstical bû û xelas jî çêbû û ez şexsiyen bêhna tiştî dijî dijî Yanî dikim. biraya te çareserî çi ya? E berî tu vê bersivê bidê tu bêhna çi dikê? Aneka bi Xwedê ez bêhna Ez bêhna feşelê dikim. Bi rastî Ji vî ko ji vê yekîtiyê. E ji vê yekîtiyê. Taban ez temenna dikim ez xelat bim û ez temenna dikim ev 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 yekîtî bi ser kevî bes ez dibêjim madam newaqisê wan hene em kêmaye wê hene nakevî. Divê mu'temerek wextê çêbibî newaqisê wê tê binin kêmaye wê Yanî birayê te ji bingehê wê ye ji avakirina kongir bû. Yanî tu vê yekê dibînî. Xwe bi xwe Tiştî wan çêbûn yanî me navê bi wilo çêbûbana. Me divê wilo bi hevdû re mero rast ba û sadiq ba û rastgo ba û ê mero bê jî fi'lê me û zimanê mero yek ba. Berî mu'temer tiştek bûn û li zikê mu'temer de tiştek bûn û întixabat derketin tişkî dîtir bûn yanî. Belê mamoste Fewaz yanî raya te çi ye li ser vê yekê? Yanî hin hatin nehatin bilesas kongir amade nebûn nehatin hilbijartin di serokatiyê de. Yanî bira te ev tê çi watê? Ev yek dibê yanî Tu dibê ev kongir wê bi ser bikeve bi vî awayî, bersiva te çi ye? Hûca min yanî çi yekbûn ya yekîtî çêbûyê serkeftî ye. Li cem min yanî wek qenae ye. Ê berê jî çûnê li cem min tiştik jê nefeşilî yanî yekbûn daîmen naçihe. Belê heger bingeha wê rast bê. Li cem min yekbûnê çêbûne li ser herêma me Kurdê Sûrî ê berê Belkî piştî wa hinkî berdewamî gelek nekirî, heger hinek perçebûnin bi dû diçê bûyê ji vê partiyê, li cem min ew yekbûn bi ser ketiyê yanî ew partî jî mane sereke. Û ê me tecrûba me yek jê hebû Belê, niha hin rojnamevan dibêjin, çavdêr siyasî dibêjin, dibê sed roj me dayiya vî vê yekîtiyê, heger karek cidî li ser erdê kir, em ê hinga baweriya xwe pê bênin. Yanî heger bi vî karî ranebû, ev yekîtî di ku re rastiya wê û serkeftina wê di ku derê de ma? Delal, miletê me bi hesta xwe girêdayî bi yekîtiyê ve ji bo hebûna xwe. Ji bo wê jî ev dibe heger parastinek, heger dibe bandorik li vê yekîtiyê belkî ew alozîn yan şikalatin çê bibin di hundirê vê partiyê de û ê min min gotî wê çê bibijî hene. Hin jê dîsa ji destê va hevalê serkirdayetiyê dikin û hin jê jî ji destê van zirûfê hene. Lê yekîtî bi serketî daîmen ji hundirê vê yekîtiyê dîsa jî wê serkeftinek baş çêbibe. Li cem min qenaet e ev yek. Di du, li cem min yanî heval giş cê bîr û baweriyê ne yanî. Hevalê li hundir jî heval jî teebî ne û ez yek ji bi hev re me kar kiriye di encûmen de di çalakiyên bûne jî rewşeke hatiye pir aloz e pir zehmet e bi rastî yanî. Rewşa niha Li wê dekê pir zehmet tê. Tê xwestin hinkî derbaskirina gavna pêş de tê xwestin avakirina bingehekê li ser ava bibe dîsa jî van dezgehiyê cemawerî û xelk û ew dîsa bawerî bi vî laşê nuh bi vî partiya nû xwe ava kiriye pê were bi rastî ev jî demekê derbas dike wê hêviyê li miletê me vedigerîne Piştî ew hêviya wî hinkî şikestibû. Ez dixwazim bêjim hinek nezanî heye, hinek komîtê amadiya ew ew komîtê amadekarî kirine ji bo vî kongirî gaznê me hene li ser. Kêmanî bûne û berhemê hatî danîn dema dawî jî hinkî li gor kêfa wa ye. Ez yek jê cê rexneyê yê ez zanim îca ji war muberrer in ne muberrer wa jî xwedî çawa Qonaxek nuh, partîk nuh çê dibe, heger ew hebin tê di. Mamoste Fawaz, yanî heger şaşîtî hebin jî kongir bi dawî hat û sekreter hatiye hilbijartin. Yanî niha wek em bêjin ya herî cidî ew karê ku werê li ser erdê werê kirin. Yanî heger niha sekreterê vê partiya nuh ji Kurdistana Başûr dernekevê baş e wê çawa kar li Rojava bike? Yanî ew karê cidî ku pê rabê çi ye derbarê vê yekê? Jiyan yekîtiyê û dijatiyê, ez nizanim bi erebî yanî ew tê gotin bi vî şeklî wehde û sîra, di hundirê vê yekîtiyê de wê nerîn hebin. Tesewira min de yanî ew nerîna xêrê, ew îrada avakirinê ya kurdayetî yan me got a berzaniyetê û a wê kurdayetiya paqij ji bo pêkanîna mafê miletê me wê bi ser keve. Ez wê dibînim bi rastî û çê nabe ev tecrûbe bifeşile. Lakin wê cê esefê bê, wê cê mixabiniyê bê wextê ew mumaresatin dibin, karin dibin, îşin dibin, erqele çê dibe ji bo vî karî dûm dike wextê dixwe milet hinkî bêhêvî dibe wê ew jî hebe. Mero Yanî wek dibêjî waqeî bi. Waqeê me îro em ji demekê bîsî hizb em tên van hizbê hindik hinkî û em halakê ava dikin qurbanî divê hebe û hinkî jî xesaret wê hebe û hinkî jî sebir jêr divê û hinik întîhaziyet jî heye. Belê Mamoste Fawaz dema ûn çar partî bûn yanî her partiyek ji halê xwe di dil bû ku bi karekî cidî ser erdê re bê. Va niha ev her çar partî bûne yek. Yanî baş e ka ew karê ku ûn pê rabin ûn pê rikberiyê bi karê PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Ew kar çi ye? Taban li cem me yek jê her divê kar were kirin yanî rast e wek te got yanî ev miletê me li hêviya vê partiyê û partî va ava bû hêjayê îca em li miletê xwe vegerin em lê guhdarî jî bikin yek di do karê cemawerî ê tê xwestin û ev cemaweraya Wextê bi hejmara partiyê tenê îro belkî heger tuneyê sîh 40,000 wê çêbûbe, wê bi 100,000 jî dora vê partiyê hebe. Ev partî karibe bi rengê aştî, bi rengê aştiyane yanî karê xwe wê bi cî bîne, amadeyî wê bibe ji bona hazirî yanî ji bona mafê milet ka wê bi çi rengî teban wek dîsa ez dibêjim bi rengê aştî em naxwazin te behsa PYD yan Encûmena Rojava kir em naxwazin wek em û ev heye himber wê lê ême ji mer a yekemîn mafê miletê me yê. Û a biratiyê û a yekbûnê ye. Yanî wextê me ev yek yek ji van şiaratê kongirê me yekbûn û pêşketin û û hevjînî bi hev re em û miletê dê ev jî birader in yanî. Heger şaştî kêmanî hene bi wextê re em dibînin. Yanî û nekaribin danûstandinê PYD'ê re bikin. Ew jî aliyek sereke ye di tevgera kurdî de. Belê. Û nekaribin danûstandinê bi wan re bikin. Divê bibe. Em em ê ji aliyê xwe di wê bikin. Em bi hêvî ne ew jî wê bikin. Em naxwazin ew dijayetî yan ew rengê ecinden henin tê dişuxulin bi rastî û dixwazin ber bi wê dibajon. Serok Mesûd jî zêdî carekê lê vegeriyayî û temînî kirî û yekbûna Kurda û dijayetî û xwîna Kurda xeta sor e. Em jî di wê xetê de bi rastî em dixwazin ber bi wê de û ille kar Bibe kar nebe partî tu fêda wê tune. Belê mamosta Brahîm yanî birayê te heger niha ev partiya nuh danûstandinê bi PYD'ê re bike yanî ew şerê birakujî wê dikûre çêbibê yanî wek niha mamosta anî ziman ku em naxwazin şerê birakujî çêbibê birayê te dikû de ya? Qurbanî wextê em 13 14 hizb bûn Sûrî de miletê me daîmen digot yaxî bibin yek ji bo hûn beramber yek wek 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 PYD'ê bin PYD yek hizbê Wextê me mutemerek çêkir, me fiftî me nîv û nîv kir. 13 hizb, 14 hizb bûn, PYD yek hizb bû me wilo qebûl kir ji bo birakujî çênebî. Hedefa a cenabê serok jî ku baba hevdû bikin ji bo minavê birakujî çêbî li Sûrî de. Hedef wilo bû. Aneka em bûn yek. Em şeş heft hizb in aneka yek li Kurdistanê de. Heger aneka em feşilîn beramber PYD em nikaribin xwe li erdê tiştekî li erdê bikin, emelî bikin. Em bi yek bin, xidmeta welatê xwe bikin û xidmeta miletê xwe bikin û xidmeta tişkî din jî bikin. Em em tiştkî bikin, em dijê birakujiyê bin. PYD jî birayê me ne. Ehlê me ne. Eger êma em em wan sewrin xelet in. Bes ew jî birayê me ne. Me navê wan bikujin û me na û em qebûl nakin ew jî me bikujin. Îca ev sed rojê misafiya gotiye em ê sed rojê em ê întîzarê bikin ji vê qiyadê. Ev qiyade jî Ez şexsiyen pîroziya wê dikim yanî ez dixwazim binecihî û ez dixwazim ez xelet bim jî eger tiştekî ser neqdek min li vê çîkê kir ez dixwazim ez xelet bim. Ez muteekid im ji vê menberê inu sedroj wê xelas bin û qiyada kurdî a a şeş heft hizib hê nikarin tişkî bikin ji ber tiştekî tenê ji ber em ne hur in li re'ya xwe de. Em ev qiyada hem ev her çar hizib û wê berî wê jî ne hur in. Nikarin tişkî dijî peyadê bikin, ne dijî wana. Yanî nikarin ewana qebûl nakin êwa em tişkî bikin. Ewana qebûl nakin em hur bin. Ewa qebûl nakin em xwedî re'î bin. Ewana qebûl nakin ya tê eskerê wan bî ya qebûl nakin tu hereketekê bikî. Divê em xwe bigihînin hevdu qewetek bin bi miqabilî wana em karibin îda erid ereb dibêjin îda eridte silm feteheya lilherb. Divê em xwe bicehîzin ji herbê re ji bo silmê ne ji bo herbê. Belê. Ev qiyade sed roj jî û 120 roj jî dijî û wê bifeşilî nikarî talema re'ya wê ne muwehhed e, re'ya wê ne ji wê qerara nefsa wê ye. Re'ya wê talema nefesa wê bi nizam û PYD re yî nikarî binecê. Re'ya min. Baş e yanî Înşallah xelet bim. Ji mamoste Fewaz yanî heger tu bersiva pirsa min bidê yanî heger em bêjin niha PYD desthilata li Rojavayê Kurdistanê ji ber çi ûn bi rola opozisyonê li hember wara nabin? Ûn îtîradê bikin, ûn desthilat in, em desthilatdariya we qebûl nakin. Yan ji ber çi ûn bi vê rolê re nabin? Belê ev ji xwe heye. Wextê me got ew karê aştiyane ne mana wê na tiştê ev karê pê re dibin gelek jê em rexn dikin, em dinivîsînin, em bi rengê biratî yanî em naxwazin bi rengê belkî hinek henin dixwazin em giran bikin yan em wê ragihandinê Bi giranî em binivîsîn bigihê wê dereca xerab, bi rastî em wê nakin lê her û her me nivîsî, her û her di dîtina de, her û her ev rengekî anaka wa ji xwe re heq dayî xwe sermiyanî kê yanî dikin wek rêveberîkê ji xwe re ew dikin cem me şaş e, cem me kêm e, cem me neheqî ye, cem me lazim Lazim bi hev re be û ême ew proje hebû bi rastî û wa xwe jê kişand yanî em qebûl jî nakin. Em qebûl jî nakin, em henin jî, em ê xurt bin jî, em ê miletê me tev nusbakî pir dora me yê. Evaya divê teqdîra wê bibe heger kurdayetî hebe. Heger kurdayetî li cem va biradera xweşik hebe. Wê li xwe vegerin kurdayetî ne ev e. Kurdayetî ne ev e sedhezara tu xelkê bike emîl û xayîn û ew ne kurdayetî ye. Vaya çê nabe. Ne em bêjin ne ew bêjin. Ev di warê kurdayetî di nameşe. Em wê dikin. Di rola opozisyonê li gel wana ana em dikin. Lê em dixwazin dîsa jî negî wê dereca aloziyê di do em tê xwestin dest di hev de be. Îro derfetekî pir mezin e ji me re li Rojava mafê miletê me bi cî were. Çawa ev derfetaya wê winda bibe. Em vêna ji biraderê xwe re dibêjin, em vêna em dîsa jî her roj û em vedigerînin, ev derfet winda dibe yan eleqel yanî heger winda nabe pehrek mezin jê ji dest me dire. Em jî wî karî dikin û zehmetî tê heyî lê em bi hêvî ni talî jî wê rewş hinek bê guhertin heger di warê herêmê de be, heger di warê nav dewletî de be, yanî hêzê xurt di dinyê de ê karibin rola wana heye, karibin rewşa miletê me bi taybet yanî lê nerîn çêbibe û mafê wî bi cî were. Belê. Yanî niha wek em dizanin û tev jî dizanin ku niha rewşa Sûrî ne diyar e. Yanî heta helwêsta opozisyona Sûrî wek hûn jî beşek jê ne, Derbarê Kurdan ne diyar e û amaje bi wê yekê tune ye heger helwesta xwe jî derbarê Kurda biguherê. Yanî ûn çi palpiştiya we çi ye ser vê opozisyonê? Heta niha ûn ûn jî beşek jê ne. Belê. Bi rastî tiştê bûyî ne yanî li gorî daxwaziya me û miletê me û mafê me yê wek dibêje eraf û mewasîq dewlî ye a me xwestiye. Ne li gorî wê yê. Lê tiştin xalin baş hene di wê wesîqa di nav me wa de bi rastî yanî. Di wê rêkeftina di nav me wa de sê xalin baş hene yanî îtîraf bi mafê me û îtîraf bi hiqûqê miletê me netewî û hilanîna wan pêlanê bûne di heqê kurdê me de hilanîna wana Ev pir giring in ê hatine tefahum li ser wêna. Tevlo em nerazî ne heya talî jî lê îro ro ev opozisyona Sûrî ev e û em pehrik ji welat in. Bi rastî pêdiviya em û wan dijî vê rejîma faşist û istibdadî û mafê miletê me xwarî ye. Ez dixwazim bersiva mamoste Brahîm jî nas bikim. Fermo hek te. Belê yanî mafê me bi cî were em û opozisyonê îro ro Destê me di dest hev de yê, em karin em jî rola xwe li gel wana bidin û dema dawî fêde jê bûye bi rastî. Belê mamoste Brahim yanî iraya te çi li ser vê yekê? Yanî opozisyona Sûrî amaje bi vê yekê nake ku helwesta xwe derbarê Kurda wê biguherê û hîn Kurd beşek jê ne. Yanî iraya te çi li ser vê yekê? Ji ber çi Kurd heta niha îtîmada xwe li ser opozisyonê dikin? Qurbanê. Muarada, ez dibêjim muarada Sûrî şer'î ye. Qanûnî ye, îmana me pê tê. Ev muarada dijî vê rejîmê bî. Ev rejîma 50 salî, 40 50 salî hukm kiriye. Ez ê ez ê vê sualê bes ji te re biwecihînim keça min ê ser tişkî tenê. Ewelen ev peyada a cemaetê wextê berê bi hikûmeta Sûrî re bûn. Men'a wan kirin şehîdê xwe teziya şehîdê xwe bikin. Vê hikûmetê, vê nîzamê. Van eşxasa men'a PYD kir û pkk kir şehîdê xwe teziya şehîdê xwe bikin. Şehîdê wan tên kuştin. Çima aneka carek di tirsî qeta xwe pê danîn û destê xwe danê dê û silahê hikûmetê dibin û dijaya miletê xwe dikin. Ev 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 nikarin xidmeta me bikin. PYD û hikûmet destê xwe bidin hev û nikarin xidmeta welatê welatê me bikin. Em bi yekîtiyê vê yekîtiya çêbûyê eger em karibin xwe ser erdê sabit bikin, xwe bi qewet bikin, bi muaredeyê re jî em xwe bi qewet bikin, Qazancek mezin em ê ji welatê xwe re û ji miletê xwe re bikin. Belê. Bê wilo jî ne mumkin e ebeden em qazancekê bikin. Belê gelek spas ji bo amadebûna we li studya me. Mamoste Brahîm Gabarî siyasetmedar û siyasetmedar Fewaz Ebûzêd gelek spasiya amadebûna we dikim. Spas. Spas ji we re saet xweş. Spas. Spas ji we re. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê benzînxaneyek agir pê ket û teqiya. Li gor çalakvanên bajarê Qamişlo doh nêzîkî saet heftê êvarî bi sedema pirsgirêka elektrîkê agir bi benzînxaneya Mele Hacî ya li taxa Cum'ayê li bajarê Qamişlo ket. Li gor zanyariyên çalakvanên ku agir piştî çend saetan bi alavên vemirandinê yên benzînxaneyê hat vemirandin. Di encam de tenê ziyanên madî çêbûne. Îro vê sibê di dema ku rojnamevanê Kurd Gulal Leyanî raporek li ser bihabûna kel û pelan di nava bazara bajarokê Girkêlegê de amade dikir, hêzên asayişa PYD'ê ew bi behana ku ew mulet ji Yekîtiya Ragihandina Azad ya bi ser wan ve wernegirtiye girtin û piştî demjimêrekê ew berdan. Gulal Leyanî peyamnêrê televîzyona Orient Newsa li bajarokê Girkêlegê û gundewarên wê. Hêjayê gotinê ye ku ev ne cara yekê ya ku hêzên asayişa PYD'ê rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi behana ku ew wan molet ji saziya Yekîtiya Ragihandina Azad wernegirtina digirin û gelek astangiyan têxin pêşiya rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê yên ku kar dikin. Li bajarê Amedê ya Bakurê Kurdistanê Navenda Cegerxwîn ya Çend û Hunerê ya ku bi dehan şagirt lê dixwînin û belav dibin li ser beşên sînema şêwekarî, şano û dîlan tê de hene. Her wiha pirtûkxaneyek mezin jî di heman navendê de heye û bi sedan pirtûkên taybet bi kultûr û doz û çanda kurdî tê de peyda dibin. Zanyariyên bêhtir bi hevkarê me Can Bapîr re. Navenda Cigerxwîn li bajarê Amedê bi rengekî fermî hate vekirin wekî dibîstaneke hunerî û çandî û piştra nav hate lê kirin Akademiya Cigerxwîn. Di vê akademî de gelek beşên perwerdê û fêrîbûnê hene, beşa sînema û ya şano, her wiha govend û dîlana kurdî û şêwekarî. Ji mêj ve xebatên wê hebûn, amadehî dihat kirin, avahî ya wê dihat lêkirin, dihat çêkirin lê em bên ji 2010 vir ve wek dibistan, wek Akademiya Çand û Hunerê dest bi xebatê xwe kirî û bi piranî perwerdehiya me dawiya heftê bû lê ev du sal e me ev pergala xwe guhert di nav heftê de tevahiya rojê bi wî awayî du sal bû perwerdehî ana me derxistiye Sê salan. Ev ya jî du salê pêşîn wek perwerdeyî hatin û çûyîna beşdariya dersan. Lê der sala sisiyan jî em bêjin ji bo mezûniyetê, ji bo kotayakirina beşê. Bi sedan şagirt û xwendevanên akademiyê hene û li ser beşên wê belav dibin û dîsan pirtûkxaneyeke mezin heye ku şagirt tê de pirtûkên cûr bi cûr dixwînin. Cigerxwîn öğrenci hefte sonî ve hefteyê çi be tên vê dera zaf xweş e. Yanê öğrenci tên vê de cigerxwîn ji bo gişa tev faydelî tên vê dera dişixulin îşte. Yanê em tên vê de ji bo xwendinê ê siqintî dibînin cihê wan tinin li malê. Tên vê de dişixulin îşte. Anê ji bo me teva zaf zaf xweş e. Ya kitabê kurdî li vê dera baya em dixwînin îşte. Wisa temel ders ê ji bo unîversîteyê hazirlix ê öğrenciyê me yê unîversîteyê KPSS hazirlanmîş dibin. Genelde li vê dera em van dersa dişixulin. Unîversîte hazirlix îşte KPSS. Yanî genelde öğrencî cihê wan tinin daper tên vê dera. Tabî viya jî ev ya ji bo gişa daha çêtir, daha baş e. Û Akademiya Cigerxwîn bi rolekî girîng û berkeftî re dibe di warê çand û hunerê de û bi dehan derçûyên vê navendê hene ku li qadên cuda hîro kar dikin û berhemên perwerda xwe radikin. Can Bapîr, Zagros TV, Amed. Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî careke din bang li Netewên Yekgirtî kir bi darxistina lîkolîneke lez derbarê ew rûdawên dawî li Sûriyê, bikaranîna rejîma Esed gaza jehrê dijî sivîlan li Sûrî. Koalîsyonê serbar kir, hêzên rejîma Esed bajarê Heresta li gundewarên Şamê bi gaza jehrê barandiya û paşî bajarokê Keferzêta li bakurê Hemayê bi wan gaza kirine armanca xwe. Her wiha koalîsyonê agahî kir, Bi bilindbûna ritma operasyonên hêzên rejîma Esed, bikaranîna çekên. kîmawî û civaka navdewletî berpirsiyar dîtin derbarê ew komkujiyên li Sûrî çêdibin. Ev banga Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî hat piştî ew hêrîşa hatî kirin ji aliyê rejîma Esed ve bi gaza jehrê li dijî xelkê gundewarên Hemayê û avêtina bermîlên bombekirî li ser bajarokê Keferzêta ya di bin kontrola şervanên opozisyona Sûrî de ye. Belê temeşevanên hêja li ser bikaranîna rejîma Esed ji Xeza jehrê re careke din li gundewarên Şamê niha jî Hewas Egîd endamê Koalîsyona Sûrî ji Stenbolê me re ye. Dem baş kak Hewas, destpêkê de çi agahî li cem we hene li ser bikaranîna rejîma Esed careke din ji jehrê re li derdora Heresta? Dem baş ser çava ji te û temaşevanê te re. Bi rastî ne cara yekemîn e ev rejîm dermanê jehrê pêk tênê ser tê karanîn ser milet û Sûrî tevahî re. Mixabin kerbûnek duwelî li ser çavgirtinek duwelî li ser vê pêkanînê tê girtin û temenê wê jî tenê miletê Sûrî heta îro tê. Ême baweriyê min de wek Hevpeymana Niştîmanî de ev çavgirtina duwelî ew dibin berpirsiyar li ber vê pêkanîna rejîmê vî vî dermanê kîmyewî li ser miletê Sûrî de. Belê. Yanî li gor ragihandina we çi belge li cem we hene li ser bikaranîna rejîmê careke din ji vê gazê re? Ême ez dibêjim rage xuyan e îro rejîm heta îro jî ew desthilata wê li ser Sûrî de û şireyeta xwe peya kirî te ev dermanê kîmyawî baweriyê me de ji demê ketina rejîma diktator Sedam Esed li herêma Iraqê qismek barek mezin ji wî dermanî peyda bû hat derbaskirin li hundirê Sûriya de û giha destê rejîmê. Ne tenê wilo jî rejîmê belkî ji demekî dirêj e pêkanînê xwe dermanê kîmyawî ane û awaya ser miletê Sûrî de Tevahî dermanê kîmyawî îro direşîne. Baweriyê me de çi cara rejîm tevê astengî de ser warê meydanî li erdê wê vî dermanî pêk bînê û metirsînek me yî mezin jî ji pêkanîna vî dermanî heye bi rast. Belê kak Hewas, on wek endam di Koalîsyona Niştîmanî ya Sûrî de, yanî on çi dikin di vê derbarê de? Ême komîtê me, komîtek me yê qanûnî heye, ew komîta qanûnî jî bi karê xwe radibê berpirsiyar e li ber vê meselê de dawet navdewletî me rakiriye û ne tenê biriya Serokê Hevpeymana Niştîmanî me hemû welatê cîhanê elimdar kirine pêkanîna rejîmê vî dermanî û dawet qanûnî jî hatiye rakirin ser rejîmê. Ser vê meselê û ku kuştina Sûrî de tê. Belê helwesta helwesta navdewletî di vê derbarê de we çawa dît? Baweriyê min de heta îro jî ne wek daxwaza me ne wek ne wek tiştê bûyerê tiştê îro li Sûriya de çêdibin kuştina seda kes miletiyê Sûrî bi rastî ne wek daxwaza miletê Sûrî ye, ne wek astengî û nexweşî û tehdayê tê ser miletê Sûrî de, baweriyê min de li astek heta astekî baş çavgirtinek duwelî ser heye, lê baweriyê me de bi rojê werê welat welat jî welatên duwelî jî mecbîr in çav bidin ser vê pêkanînên pêkanînên. Ne baş ê destê rejîmê tê kirin ser miletê Sûrî de. Belê gelek spas. Şandek me şandek me jî li çê sînê yek yek tiştê li ser cedwel emelê wê vê meselê guftugo bikin bi sîniya re. Belê gelek spas Hewas Egîd endamê Koalîsyona Niştimaniya Sûrî ji Stenbolê tu me re bûyî gelek spasiya beşdariya te dikim. Aloziya ku di her du rojên borî de li parêzgeha Swêda li başûrê Sûriyê ku nişteciyên wê ji Taîfa Durzî na berdewam a. Lê tu şer û pevçûn derneketina. Berpirsê Ofîsa Ciwanan ya Desteya Hemahengiya Niştîmanî ku mîna opozisyona hindir tê naskirin Salih El Nibwanî ji bajarê Swêda ji ajansên nûçeyan re got ku alozî di navbera şêxên Taîfa Durzî û hêzên ewlehiya rejîmê de derketibûn. Bi gotina El Nebwanî, hêzên ewlehiyê jineke ku cilûbergên olî yên Taîfa Durzî li ber xwe kiribûn, neçar kiribûn wêneyên serokê Sûrî Beşar Esed bilind bike û ev yek bû cihê dilgiraniyê û nerazîbûna kesayetên olî yên Durzî li bajarê Swêda. El Nebwanî da zanîn ku li parêzgeha Swêda hin grûpên çekdar ser bi rejîmê ve hene û hinek grûpên din yên serbixwe çek helgirtina da ku herêma xwe ji grûpên tundrew biparêzin. Lê rejîm qebûl nake tu kes li dervey îradeya wê çekan helgira. Bi gotina El Nebwanî ev sedema sereke ya ku rejîm aloziyan derdixe holê. Di wê dema berdewambûna şer li Helebê jêderên opozisyona Sûrî tekez kirin, dest danîna şervanên wan li ser hemû baregehên derdora avahiyên stixbaratên esmanî yên rejîma ku pêşketinên baş bi dest xwe ve anîne li wê deverê. Lê ji aliyê xwe ve amrazên ragihandina rejîmê ev nûçe red kirin. Her wiha û li gor jêderên hundirê Sûriyê de ku di her sê rojên borî de şer û pevçûn li Sûriyê gelek tund bû û bi taybet li devera Qabûn û derdora baregeha serokatiya hêzên taybet yên rejîma Esed. Ji aliyekê din ve rejîma Esed berdewam e di operasyonên xwe yên leşkerî li ser deverên sînorî li Zebedanî û Medaya li Çiyayê Qelemûn. Hikûmeta Sûrî weşana zindî ya her du televîzyonên Menar û Meyadîn yên nêzîkî Hizbullaha Lubnanê ne li Sûriyê bê destûra fermî qedexe kir. Televîzyona Meyadîn jî tîma xwe ji Sûriyê vekişand. Derbarê vê yekê de li ser navê şêwermenda siyasî û ragihandinê ya Serokê Sûrî Buseyna Şe'ban nivîsek di Facebookê de belav kiribû ku tê de rexne li hin medyayên dost kiriya û gotiya ew medya raportan belav dikin û tê de wiha derdikeva pêş ku Sûriya nikaribe piştgiriya hin welat û partiyan li ber xwe bide. Lê belê Buseyna Şe'ban wê nivîsê ji ajansa fermî ya Sûrî Sana re got, got tu rûpelek wê ya Facebookê tune ya û ew tiştê hatî nivîsandin ne axaftinên wê ne. Şaban diyar kir ku armanca wê nivîsê ew e ku kesên bi wî karî rabûna dixwazin têkiliyên Sûrî têk bidin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Ragihandinê yê Sûriyê Emran Ze'bî got ku biryara qedexekirina weşana zindî ya çend televîzyonan biryareka rêxistinî ye. Ew biryar piştî wê yekê hat dayîn ku çend televîzyonan şerê di bîstê Adarê de li Qel'a Hesin li Hemsê bi zindî weşandin. Hunermendê şêwerkariyê Sûrî Fadî Abdullah di zindanên rejîmê de di bin eşkencê de hat kuştin. Li gor nûçeyeke malpera El Erebiya ku hunermendê şêwekariyê Sûriyê Fadî Abdullah Mûrad di bin eşkenca hêzên artêşa rejîma Sûrî de di zindanê de hatiye kuştin. Hunermendê şêwekar Fadî Mûrad ji dayikbûna parêzgeha Hemsê ya û temenê wî 34 sal e. Di sala 2013 de ji alî hêzên rejîmê ve hatibû girtin û ji wê demê ve tu nûçe li ser tune bû. Ta ku berî du rojan nûçeya kuştina wî hat belavkirin. Tê zanîn ku di vê dema dawî de kuştina çalakvanan di zindanên rejîmê de zêde bûye, bi taybet di liqên ser bi ewlehiya rejîmê ku bi navê muxaberatan tên naskirin ku berî heftiyekê çalakvanê sivîl Ebdulhadî Şêx Ewad û pêş wî parêzer Me'en El Xinêmî bi heftiyekî jî hatibûn kuştin. Li gor ajansa France Press ku niha lîkolîn bi kompaniyeke Ferensî re tê kirin ji aliyê dadmendên Ferensî derbarê radestkirina wê kompaniyê emrazên sîxorî bi rejîma bo rejîma Esed. Em ê zanyariyên bêhtir di vê raportê de bizanin. Lîkolîn bi kompaniyekê re pêdaviyên çavdêriyê radestî rejîma Esed kiribû. Hat xwestin ji hin dadwerên Ferensî ku lîkolînê bikin bi qeziya Kozmos. Li gor ku di rêxistinan vê kompaniya Ferensî tometbar kir bi radestkirina rejîma Esed bi pêdaviyên çavdêriyê. Lê ew kompanî van tometa red kir û got ev ji bo xirabkirina navê wê û ew ê alîkar bê bi karê dadweriyê. Ev lîkolîn ya ku heftiya borî dest pê kir piştî ku di sala 2012 an de jî lîkolînek serekî çêbû piştî giliya Yekîtiya Navdewletî ji bo Mafê Mirovan û Hevgirtina Mafê Mirovan. Yekîtî û hevgirtin gotin di beyanekê de ku sê dadwerên pispor di warê tawanên dijî mirovahiyê de hatin tayînkirin li Parîsê ji bo vê lîkolînê. Her du rêxistin kompaniya Ferensî tometbar dikin bi radestkirina rejîma Sûriyê pêdawîstiyên çavdêriyê ku dihêlê amarên îstixbaratê bihêztir bibe ji bo binpêkirina opozisyonê û bi taybet ku peywendiyên elektronî qut bike. Ji aliyê xwe ve parêzer Patrick Baudouin, serokê fexrî ji Yekîtiya Navdewletî ya Mafê Mirovan got, Divê dadweriya Ferensî nas bike egera alîkariya kompaniya Cosmos ji rejîma Sûriyê re bi pêdeviyên çavdêriyê. Her wiha Michel Tubiana, serokê fexrî ji Hevgirtina Mafê Mirovan got, Em bi hêvî ne ku ev lîkolîn birê biçe bê ku çi bandorek siyasî li ser hebê. Roja Înê kompaniya Cosmos tekez kir ku çi ji pêdiviyên wê û amarên wê li Sûriyê nehatine bikaranîn û vê kompaniyê jî di çila pêşîna 2012 gilî li vê yekîtiyê û hevgirtinê kiribû. Hêja ye em bibîr bînin ku Yekîtiya Ewropî di çila 2012 de qedexe kiribû ku çi amarên çavdêriyê derbasî Sûriyê nebin. Hunermend û lîstikvanê navdar yê Sûrî Ebdurehman Elareşî ku bi eslê xwe Kurd e doh koça dawî kir. Ebdurehman Elareşî di temenê 83 salî de doh li nexweşxaneya Hîşam Sînan li paytexta Sûriyê Şamê ji ber nexweşiyê koça dawî kir. Elareşî ku wek yek ji stûnên drama Sûrî û Erebî dihat naskirin û wek lîstikvanê sereke beşdarî bi dehan rêzê filmên Sûrî û Erebî kiribû û filmê herî dawî yê tê de beşdar bûbû bi navê Xirbala ya ku biryar e îsal di meha rojiyê de bê weşandin. Cenazeya Ebdurehman Alareşî we îro li goristana Şêx Xalid li taxa Kurdan ya Şamê bi xakê wê were spartin. De ez ji wan hez dikim. Ez giş wek min in. Ti hez me dikin, ti hez me jî dikin. Walla ne pir. Walla gerek hûn ji hevdu hez bikin. Me nûçe ji we re bi dawî anin, em ê ser nûçe li bîra we bînin. Serok Barzanî, Kes nikare rê li hember ragihandina dewleta Kurdî bigire. Piştî demjimêrekê ji girtinê hêzên asayîşa PYD'ê, rojnamevanek Kurd li bajarokê Girkêlegê berdan. Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî banga lîkolînekê di derbarê bikaranîna kîmawî li Heresta dike. Artêşa Azad pêşketina li bajarê Helebê bi dest xwe ve tîne. Ji arkê nûçe ji wer hatin pêşkêşkirin her azad bin.